Îro bîreweriya 44 sal li ser borîna wefatkirina bavê netewa Kurd Barzanî Nemir. Her wiha Barzanî Nemir ew bî yê jiyana xwe tev terxan kirî ber xizmeta Kurd û Kurdayetiyê de. Destpêka jiyana xwe yek ji wa bî yê hat zêndankirin di hefsê rijêmê de jiyê wî sê salî bî. Her wiha beşdarî di hemî şoreşê Kurdî û Kurdistanî de dikir. Çi li Kurdistana Başûr, çi li Kurdistana Rojhilat, çi li Kurdistana Bakur her carê her tişta lazim bî pêwîst bî Barzaniyê Nemir tê de hazir bî. Wekû şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd, wekû Komara Muhabat 46ê de çawa Barzaniyê Nemir tev û pêşmergê xwe yên qehreman çû bin xizmeta Kurd û Kurdistanê de. Yanî piştî hêrfandina Komara Muhabat wekû pîlanekî navdewletî, wekû dewletên mezin wekû Rûsya û Îran lev ketin, îtîfaq bîn ser peymanekî û ji dev Kurdistana Muhabat berdan û Komara Muhabat har û xandin. Barzaniyê Nemir yek ji wa insana bî karî tev û 500 pêşmergê xwe ve berê xwe bidî Yekîtiya Sovyet. Ji ber yani tiştekî bî matmayî man xelk tev jê çawa giha Yekîtiya Sovyet. Sê dewleta quweta xwe û henketa xwe û top û teyarê xwe şerê Barzaniyê Nemir kirin. Çi hikûmeta Îranî bê, çi hikûmeta Iraqî bê, çi hikûmeta Tirkî bê, Barzaniyê Nemir karî bigihê Yekîtiya Sovyet û 11 sala li Yekîtiya Sovyet bimîne. Piştî hukmê komarî yê komarî di Iraqê de hat ew kirin wekû serkêşê wê Abdulkerîm Qasim û Barzaniyê bab zivirê Iraqê pêşwaziyekê herî mezin lê hat kirin. Bi hezarê kesa pêşwazî hat çi Kurda û çi Ereba û hemî ayînê û efemiyatê Iraqê de pêşwaziya Barzaniyê Nemir kirin wekû serkirdekî dîrokî ev serkirde û ev pêhlewan û ev qehremanê he çawa hat xaka Iraqê û derbasî devera Kurdî bî. Barzaniyê Nemir alîkarê hemî mileta bî. Gelek mecazir ser Ermena dihatin Barzaniyê Nemir hewara wa çûye. Barzaniyê Nemir musahemet şoreşa Şêx Seîdê Pîran de kiriye. Barzaniyê Nemir şeqên partî her du wextê partî di 65ê de neqeba wa de parçebûn çêbî Barzaniyê Nemir karî bûn çêbî Barzaniyê Nemir karî dîsa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya heftiyê de wa bêxî yek. Barzaniyê Nemir navê Kurda Barzanî hatî bînaskirin. Ji ber Barzanî ew bî nasnama miletê Kurd. Gelek kes Kurd nas nekirin bi Barzanî Kurd nas kirin. Barzanî jiyana xwe wekû heta destpêka hê Şêx Ebdulselamê Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî û bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir tev terxan kirin ber mafê miletê Kurd e ji ber gotina Kurdîtiyê û mafê Kurda berz û bilind bibe. Her wiha em bêjin hezar hezar rehmet li Barzaniyê Nemir bin. Lê belê Barzaniyê Nemir sax e, tu cara namire. Barzaniyê Nemir îro ew e rêbaza Barzanî îro her çar parçeyê Kurdistanê de berz û bilind dibe. Îro serkêşa cenabê Serok Mesûd Barzanî lêvegerê miletê Kurd, îro miletê Kurd tev pey wê lêvegeriye ew rêbaz rêbazekî sax e û ew rêbaz tu cara namire. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em soz û peymanê didin em ê li ser vê rêbaza hebin heta mafê miletê Kurd cî were hezar hezar rehmet li bavê netewa Kurd Barzaniyê Nemir be. Gelek spas.